Bîner û temaşevanên bernameya Civat li her cihekê bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteyê ya bernameya Civat taybet e bi çarenivîsa doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê di bazarên navdewletî de. Ev mijar wê li gel her yek ji Mamoste Nûrî Brîmo Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriya her wiha li gel Mamoste Hesen Salih Cigirê Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriya û Doktor Îsmaîl Hesaf Endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriya were gotûbêjkirin. Belê temaşevanê hêja dixwazim amaje bo çendî jî bidim hûn jî karin beşdariyê di bernama civat de bikin û pirsên xwe arasteyî mêvanên stûdyo û Skype jî bikin ew jî di rêya komentan ve. Mamosta Nûrî ji cem te dest pê bikim. Her çende di dema borî de kongir, danûstandin, civînên navdewletî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê ku Rojavayê Kurdistanê jî beşek ji wê krîzê ye dihatine lidarxistin û berdewam in wê di pêşerojê de jî berdewam bin ew civîn. Lê pirsyar di vir de doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê di wa civînan de ango di wa bazarên navdewletî de ku nav lê tê kirin ku gelek kes bi jê bûne bazar Rojavayê Kurdistanê hatiye firotin di wa bazara de heta çi astekî tê gotûbêjkirin û mafên gelê Kurd di wan civînan de, di wan kongiran de û danûstandina de çawa têne berçavgirtin? Spas bo telefizyona we. Bi rastî yanî wek cenabê te kerem kirî te got bazar. Belê. Înca xwezka bazarên nêvdewletî bana jî bêtir bazarên îqlîmî ne, herêmî ne. Yanî rola dewletên herêmî, dagîrkerên Kurdistanê wek Tirkiye, wek Îran, wek Şam û heta Bexdadê jî rola wan di çareserkirina paşeroja Sûriye yan jî çareserkirina krîza Sûriye de heye. Helbet tiştê ku niha dixuyê krîza Sûriye bere dawiya xwe de rê hêzên nêvdewletî û hêzên herêmî dest bi parvekirina keka Sûriyê dibe. Yanî dûrî Cinêf. Dûrî Cinêf û Cinêfat û nizanim çi. Belkî dibêjin yanî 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 me'l esef me ji destpêkê de wek Encûmena Niştimaniya Kurdî me gotibû em hez dikin yan em Dixwazin çareserkirina krîza Sûriyê bi şêweyekî siyasî bê, ne bi şêweyekî leşkerî û eskerî bê. Mixabin, mixabin Sûriya, krîza Sûriya bera eskera çû û aniha jî bazarin îqlîmî ne dibin. Yanî bi nisbet Sûriya am, bi nisbet Sûriya am parvekirina kekê wek min gotî dibê. Bi nisbet Rojavayê Kurdistan mixabin, Roja ji roja ku deselata PYD îdareyî Rojavayê Kurdistan ji rejîma Be'es wergirt heta roja îro doza Kurd li Rojavayê Kurdistan temyî kir. Carê nav lê na Rojavayê Kurdistan, Meclis Xerb Kurdistan, Kantona Kurdistan nizanim çi. A niha ne Rojavayê Kurdistan hişt û ne doza Kurd hişt û ne peyva Kurd hişt niha gihayî derecakê Meclis Sûriye Demokratî, Meclis Sûriye Demokratiyê pêk hatîn Ereb tê dane û Ermen tê dane û nizanim Aşûrî tê dane û Kurdek du di nav dane û derin a niha di wextekê tê de Kurd gereke yek ferîq bin. Bi hev re geme bikin, bi hev re bilîzin. Çimkî mêzik nêvdewletî li Cinêv heye, li Riyad heye. Tiştin dibin, destûra Sûriyan nû tê dîn. Gerek e Kurdê me li wêrê beşdar bin. Tiştê baş Encûmena Niştimanî ya Kurdî li wir beşdar e û rolekê dilîzê da ku di paşeroja Sûriyê de beşik Kurda hebe, beşik Rojavayê Kurdistan hebe, ev cemaetê me û dî ev ê çûne di bin xeymê Til Esed de. Di dehlîzê nîzam de bi navê Meclis Sûriye Dîmokrat ne Dîmokrat nizanim bi navê Meclis Sûriye Dîmokrat darin guftûgû li gel îstîxbaratê rejîmê dikin. Vêca ka kî vê re rûniştî, çawa ye, şer çawa ne û berê berê Kurda berê Kurda didin şerin yanî baş e me ji şerê Dêrizorê têr nexwar yê Şedadî, yê Reqa, yê Til Rifetê, yê Minbicê aniha Wê berê Kurda bidin Idlibê. Berê Kurda bidin Tenzîmil Qaîdê. Berê Kurda bidin Cebhetû Nusra. Yanî dêvla em û Komilgeha Nêvdewletî û Opozisyona Sûrî berê xwe bidin rejîmê. Û guftugoyê bi rejîmê re bikin ser mêzik nêvdewletî, ev cemaet guftugoyê di dehlîzê rejîmê de, di bin çengê rejîmê de navê vê ne guftugo ye, navê vê ne danûstandin e, navê vê radestkirina her tiştekî ji Rojavayê Kurdistanê bo rejîmê. Mamosta Nûrî, ev sedemên te dane xuyakirin ew e ku sedem wekir ku doza gelê Kurd li ser astê navdewletî û di civînên navdewletî de newê behskirin? Ne ku ne ku newê newê ne yanî wê her werê behskirin. Çinkî çinkî anha krîza Sûriya, çareseriya krîza Sûriyê ne destê rejîmê û ne destê muarada û ne destê min û te û ne destê PYD ne ne. Hêzên nêvdewletî hene, Emerîka ye, Rûsya ye, Îsraîl ketî ser xetê. Belê. Tiştin li gor qezencê Kurda hene. Eger Kurd beşdar bin li ser mêzê nêvdewletî, bêjin em guftûgo dikin bi opozisyonê re, bi rejîmê re, di wê de qezencek bo Kurda hebe. Ema Kurd bi ya PYD bikin û PYD here bi îstîxbaratê rejîm re tiştê ku merfûd ê me ji roja tevgera siyasî Kurdî li Sûriye çêbûye ji 1957 de me Ew îstîdaatê emnî refd dikir û me digot em qebûl nakin mualecê emnî ji doza kurdî çimkî doza kurdî dozek dîmoqratî ye, rewa ye, lazim e çareserîk siyasî. Yanî gelek caran me digot em hîwarê bi Hizbul Be'es re dikin, li cem me muşkile tune, bes em bi îstîxbaratê rejîmê re nakin. Aniha PYD bi îstîxbaratê rejîmê re dike di wextekê tê de rejîm nemayî, rejîm bûye esîrê Îranê, esîrê Rûsya, esîrê Îsraîl. Yanî Yanî guhartinin li ser erdê û li ser mêzê nêvdewletî bi nisbet Sûriya tiştin gelek baş çêdibin, gereke em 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 giştik bi hîwar re ne. Encûmena Niştimanî ya Kurdî bi hîwar re ye, bi rejîm re, bi muarada, bi hêza lê em garantîk nêvdewletî hebe li ser mêzik nêvdewletî em di hîwarê de beşdar bin çinkî krîza Sûriyê beredawiya xwe tê, keke parve divê, divê behra me di we kekê de hebe. Ser astê navdewletî dema ku krîza Sûriyê û doza Kurd tê gotûbêjkirin, mafê Kurdan misoger in. Gereke Kurd di wê de gemekin. Kurd ne vegerin bi dehsala vegerin di dehlîzê di bin çadira Be'es de hîwarat û guftûgowa bikin. Baş. Sima cem mêvanê xwe yê Skype'ê Mamoste Hesen. Gelek şirovekar dibêjin li gorî ku şirove kirine û lêkolîn jî dane xuyakirin dibêjin ev welatên zilhêz yê ku hewl didin krîza Sûriyê çareser dikin bêguman krîza Rojavayê Kurdistanê jî beşek ji wê krîzê ye. Çareserkirina krîza Sûriyê encamên wê bandorê li krîza Rojavayê Kurdistanê jî dikin. Dibêjin wê li gorî berjewendiya xwe çareseriyê bibînin, ne li gor berjewendiya gelên Sûriyê tevayiya wan. Bi nerîna te eger hat û em werine ser doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê, wê li gor berjewendiyê kîja welatî bê, ew welatên ku niha nexşerêya nû ji bo Sûriyê dadirêjin û kîja welat ji wan ke wê bêhtir mafên gelê Kurd berçav bigirê? Spas ji we re. Ez dibêjim piştî Rûs û Amerîkan li hevdu hatin li hev kirin li ser pêşeroja Sûrî nexasim wextê ku teror kişt bi dawî bûya û ew çar dever çêkirin devera başûrî Sûrî û Şam heta beravê û aliyê Idlib û bakurî Sûrî û aliyê Helebê ew bin destê Tirka de û aliyê Rojhilat Ferat bin destê Amerîkana de. Ev bi rastî weka mamosta berî min jî got yanî ti rol ji rejîm re nemaya. Rejîm dixwaze ew destkeftê ku dest ketin di riya hêrîşê Rûsî hovane dixwaze vê meselê ji xwe re Weke dibêje sûdê jê bigire û li aliyê devera kurdî PYD çawa îstîlam û teslîm çêbû destpêka şoreşa Sûrî de, îro car dî wextê Amerîkan û Rûs dibêjin divê mîlîşyat nemênin, PYD jî xwe amade kiriye ku vegere bin saha rejîm. Ême em dibînin ti Pêşeroja Kurda di rengê danûstanê bi rejîmê re tune ye. Em dibêjin. Li ser astê navdewletî mamoste Hesen, li ser astê navdewletî. Li ser astê navdewletî em dibêjin ji berjewendiyê Amerîka û Îsraîl bi hev re got netewê deverê yanî ê kêmnetew bigihine mafê xwe û berê proja Rojhilata Naverastî nû Amerîka daniye û wê herê serî di baweriya me de. Weke çawa Kurdistana Iraqê referandûm çilmisan hinekî lê aniha car dê Amerîka li xwe divegere rolê dê Kurda wê li Kurdistana Sûrî jî ew roj Kurdan vegere nexasim ev mîlîşyatê ser erdê ê qirêj rola wan namîne û divê kesin qij ê ku destê wan paqij be ji xirabiyê ew rola wan hebe û di vir de Encûmena Niştîmanî Kurdî wek nûnerê Kurdayê diplomasî karê rolek baş bilêzê û leşkerê roj jî hene ew jî wextê ku hêzê paqij bêne xwestin em jê re amade ne. Ji bo wilo ez bêjim berjewendiyên me û Amerîkan û hevalbendê Amerîkana bi hev re bin. Baş e mamoste Hesen te amaje bi Amerîkanan kir weke te da xuyakirin ku Amerîkan wê ji hemû welatan bêhtir berjewendiyên doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê biparêzê. Lê di heman demê de Amerîkan her Rojavayê Kurdistanê PYD weke hevpeymanê xwe di şerê DAIŞ'ê de dibîne û bi dawîhatina şerê DAIŞ'ê hevpeymaniya Amerîka li gel PYD namîne. Di heman demê de Amerîka ti rêkeftinên siyasî li gel PYD nekirine û her wiha li gel Encûmena Niştimaniya Kurdî jî tu rêkeftin, tu sozên çi devkî çi nivîskî ji bo Encûmena Niştimaniya Kurdî jî nedane. Bi nerîna te welatekî bi vî rengî be û te amaje bi referandomê jî kir ku Amerîka destpêkê te pişta xwe daye lê li xwe vegirha. Bi nerîna te eger hat Amerîka bi vî rengî siyaset bike wê çawa mafên Kurdan misoker bike û dest misoker bike û û wê piştevaniya doza gelê Kurd bigire Rojavaya Kurdistanê? Ez dibêjim yanî Amerîka yanî projeya wê Rojhilata Naverast ew a ino deverê parçe bike a dewletê evê Stibdadî ê şovînî rola wa biçilmisînê û ji bo wilo em wana di vî alî ve dikin hevdu. Ême em dibêjin yanî rojê bê wê ne mesele çareser bibin, wê hinek aramî çêbibê, wê hinek vegerandina kesê penaber çêbibê, wê Çûn û hatin û xidmetguzarî bimeşin. Ev dema aramî 45 sala wê hingê rê vekê ku danûstandin çêbê. Ême wek Encûmena Niştîmanî Kurdî riya navdewletî ji me re kiriye û misoger e û em hemû dewletê zilhêz em dibînin û em ji war tekez dikin ku çareserî û aramî di Sûriyê de çênabe pêşerojê ku pirsgirêka Kurdî çareser nebe. Çimkî Rojhilata Naverast sedema ku nearamî û nekokî û şer Tê de çêdibin neçareserkirina pirsgirêka Kurdî ya di her çar parçeyê Kurdistanê de. Baş e mamoste Hesen li gel min bimîne ez ê dubare vegerime cem te. Doktor Smaîl zê me ser siyaseta Rûsya li hember doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Rûsya dîtina wê ji doza gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê re ew e ku dibêje Sûriya divê bimêne yek parçe û serweriyayê weke xwe bimêne û nabe Sûriya were parçekirin. Di heman demê de piştevaniya rejêma Esed dike. Wa rejêma Esed weke ku tu dibînê roj bi roj bihêztir dibe û divegerê navçeyên ku ji bin kontrolayê derketibûn dîsan careke di wan navçeyan kontrol dike. Welatekî siyaseta yê bi vî rengî bê wê karibe berjewendiyên Kurd de biparêzê ango pişt bi welatekî bi vî rengî ku bi vî rengî siyasetê dike tê girêdan. Spas. Zanî Sûriye wekû qaîdeyekî Rûsî yanî Sovyetî bû. Nisbetî Rûsya îro Sûriye welatê herî giring di Rojhilata Naverast de. Yanî hemû bazê wê li Yemena Başûr, li Iraq, li Lîbya ji dest çûne Sûriye birnade. Di destpêkê de jî êm ez dibînim ku Amerîka, Rûsya, Îsraîl min berî çar sal pênc sala jî belkî min ev got di Kurdistan TV de yanî her sî mutefeq in li ser mesela Sûriyê. Karê ku tê kirin di vê dawiya van salê dawî de nisbetî tê kirin. Em bala xwe bidêne zererekî mezin yanî giyayî pirsa Kurd. Rast e ji aliyekî di pirsa Kurd li Sûriyê bû bû waqeek, bû faktorek. Yanî em bi dinyê rûdinê bi navê Kurda peywendiyê çûn û hatin. Yanî navê Kurd li Sûriyê yanî doza Kurd mezin bû. Ji aliyekî divê li ser erdê tu bala xwe bide di baweriya min de ê herî zerer giyayê Kurd e. Çawa? Yek yanî Efrîn navçeyekî zor stratejî, giring, zengîn, umqekî stratejî nêzîkî derya, 97, 98 Kurd bûn, hat dagîrkirin ji qîbelê hêzên tundrew û Tirkiye û ez bawer nakim Efrîn carekî dî vegere yanî Tirkiye nakişe. Û ez dibêjim Sûrî jî li ger yanî dagîrkirina Efrînê mutefeq e. Yanî biraya Sûrî jî. Ji ber ku berî çar roj e Caferî li ser televîzyonê got, got heger Efrîn çar sal din jî venegere em ê her daw bikin. Bê mana yanî daw nakin. Yanî mebesta min eno ev aliyê siyasî weke eno xwestine pirsa Kurd li Sûrî qezin bikin. Wextê wextê baskek ji Rojavayê Kurdistanê çû yanî Efrîn, coğrafya Kurdistan çû çikirin. Ev yek. Di du Ev siyasetê berêvberiya yanî rêveberiya xweser siyasetê wê eskeriya neçarî û meselê perwerde û meselê nizam çi wa kir ku xortê me û xelkê me derkevin. Belê. Derketina wan îro hişt ku yanî guhartinekî demografî li ser erdê çêbibin. Yanî îro muhafaza meselen parêzgeha Hesekê Qamişlo ew navçeyê me Kurdê me îro gitibê wek berê Esed digo yanî digo digo Hesekê nisbeta Kurda 30 ye. Yanî wan wilo kirine. Giyandin wî heddî. Ji aliyekî dive tu bala xwe bidê ev termînên gotin bikaranîn. Yanî Bakurê Sûriya meselen navê meselen coğrafiya Kurdistanê yanî qezm kirin bi navê meselê demokratî, umet demokratî ye, Idlib, navçeyê Idlibê, navçeyê meselen Reqa tevlî coğrafiya Kurdistanê kirin wextê miletek yanî wextê erdê wî tune be yanî hebûna wî jî tune. Yanî ev tiştane gotin kirin bi rastî zererekî mezin giyayî pirsa Kurd îro. Yanî pirsa Kurd dibe berî 2011 rast e bi destê desthilatê de bûn bes qeweta me di cihê xwe de bû. Îro ku dibe piştî 2011 ev rewşa ku çêbûyî tu bala xwe bide yanî gelek guhartinî çêbûne ku zererê diyîn ku pirsa Kurd. Em bê ser Rûsa. Rûs li navçe dinarin bi giştî. Yanî nisbetî Rojhilata Naverast dinarin wekû deryayekî, wekû muhîtekî. Li cem wan pirsê netewî, pirsa Kurd li cem wan e yanî nuqtak e. Yek cezîra biçûçik e di deryoyê deryayê de. Ew bi giştî dinarin. Belê. Ne wek em dinarin mesela dibêjin Kurd û Kurdistan. Ew ji me re wa gotin yanî xwe we eskerî siyasî berê dibêjin em bi giştî lê dinarin hûn jî cezîra biçûçik in di vê derya hat de. Bes ana di baweriya min de wek dîtinê me bi Rûsa re jî Rûs ana dixwazin pirsa Kurd çareser bikin. Çimkî cem Rûsa pirsa Kurd heye. Belê. Û rola wan mezin e di damezranda pirsa Kurdî de. Yanî meseleyê istişraqê de, meseleyê siyasî de wan pir rolek yanî giring heye di peydabûna doza Kurdî de. Welakin îro roj wextê Rûs tên yanî siyaseta xwe ew dikin ferz nakin. Baş e, Yani ew doktor, doktor dixwazin binerîna te. tewaw bikin, bes tewaw bikin. Pirsek di vir de heye. Dixwazin tewaw bikin, bes yek nuqta. Ew dixwazin ji desthilatê ino mentiqê netewî yani tişkî bidin merkeziyet yani wek otonomîkê bidin Kurda li li hikûmetê daxit nakin. Yani wextê Baş e, ku doktor, te razî tu nebin. dibêje Rûsya bergiriyê di ber doza gelê Kurd de dike, wê biparêze û roleke herî giring. Rûsya bi tenê pênc xal di berjewendiya Kurda de di wê rojnivîsa ji bo destûr ku pêşkêş kir, bi tenê pênc xal ji bo Kurda bûn. Ew pênc xal, eger tu bixwazî ji te re bixwînim yek bi yek, wê wê karibe ku dozeke ku mileteke bi sedê sal e xebatê dike ji bo mafê xwe, ev pênc maf bes in ji bo wê xebata ku dike? Na, tebîî, yanî ana ew tiştê ku ana di di reşbelekê de hene. Belê. Û di beyana kotayî a Soçê de hat, 31 mehê Tîrmehê, yanî hîç pirsa Kurd çareser nake. Yanî meselen tu bala xwe bidê tiştekî pir giring heye di beyana xîtamî de kesî heta ana amaje pê nekiriye. Belê. Beyana xîtamî a Soçê 30 û 31 mehê a Tîrmehê ku vana çêbû welatê garantor Îran, Tirkiye û Rûsya bedaxewa yanî wek bi erebê hamî ya heramî he yanî du welatê ku em dacîr kirine ew garantor in yanî damanê wê çi bidin me. Û hem her wiha bendek di destûrê de heye reşbelekê misweda destûrê de heye. Belê. Ew mîsaqa Saed Ebad di sala 37 tînî bîra me ro, hevpeymana Bexda tînî bîra me ro, Sento piştî ketina Qasim, di wir de xalek heye dibêje, dibêje ew hêzên yan jî cudaxwazên, ew kesên cudaxwaz dixwazin ku yan cuda bibin, divê em dijî wan rawestin. Ew ê gokarî û kargêr dibin li ser emn û esayîşa welatê hawîrdor. Mebesta wan Kurd in. Berê de jî di Mîsaqa Saedabad de, di Sykes di di Hilfa Sento de, Sento de dibêje dibe el herekat el heddam e. Mebesta wan Kurd in. Di vir de jî dibe ew herekatê heddam yanî cudaxwaz. Mebesta wan Kurd in. Yanî di vir de em vedigerînin îtîfaqiya Rûsa. Cihê Îngilîza digire bi Tirkiye û bi Îran re. Yanî Rûs wekû welatekî zilhêz. Rûs bin, Amerîka bin, di baweriya min de ewan berjewendiyê xwe diparêzin. Berjewendiyê me yanî divê em zanibin ne Amerîka yanî berjewendiyê me naparêzin. Ana siyaseta ku tê kirin yanî her yek dixwaze beşê xwe, fêda xwe, sûdê xwe jê werbigire. Ema tu bêje heger em tune bin û proja me em ne destekî xurt bin, dawî de divê ku em bên firotin yanî. Baş. Yanî xeterekî mezin ser me heye. Baş e. Ez ne gelekî bi rastî Geşbîn î. geşbîn im di di van projeyê ku tê kirin ana. Baş. Mamosta Nûrî, ez ê dîsa amaje bo çendê bidim. Niha li Rojavayê Kurdistanê welatê zilhêz yê biyanî ku herî rola wî heye Amerîka ye. Eger Amerîka di Rojavayê Kurdistanê de ma û Rojavayê Kurdistan em bêjin weke mentiqa nifûz ji bo Amerîka ma ji ber tevayiya pêşbîniya dibêjin ku Sûrî wê ser çend navçeyeke yê dabişkirin û her welatek wê rolê tê de bibînê. Amerîka hevpeymanê wê PYD ye, Qesed e ku bi ser PYD ve ye ku bi ser PYD ve hevpeymanê Amerîka ye ji bo şerê tîrorê weke em heman pirs arasteyî mamosta Hesen kir zê arasteyî te bûm bes bi rengekî ter. Eger ew hevpeymanî dirêj kir û şerê tîrorê dirêj pê kir, eger hat û ti rêkeftinên siyasî li gel PYD nehatine kirin, heta niha jî nehatiye kirin, heman demê de li gel Encûmena Niştimanî ya Kurdî jî ti rêkeftin û ti soz nehatine standin. Rola ENKS wî demî, pêşeroj dê di Rojavaya Kurdistanê de çi bê? Berî her tiştî ez hez dikim tiştekî bêjim. Kerem ka. Yan bo we rast bikim. Hûn azad in hûn çi dibêjin bes wek dezgak mîdya. Ti cara Amerîka îtîbar nekirî PYD hemaheng û helîf. Belê. Amerîka PYD bi kar tînê di proja xwe dijî DAIŞ. Dijî DAIŞ tîrorê bi dawî DAIŞ xelas bê ew ne tehaluf e. Ewa bikaranîn e. Bi erebî jê re dibêjin îstîxdam. Belê. Eynî rejîma Esed ti cara PYD ji xwe re helîf nediye, bi kar anîne. PYD li Rojavayê Kurdistan yan li Erebistana Sûriyê, çimkî li Dêrezorê ye, li Reqa ye, li Minbicê ye, li wêrê PYD wek milîşyakê bi kar tê înan ji hêla Amerîka de jî ji hêla rejîmê de jî. Ev wek bersiv. Ya dî Encûmena Niştimaniya Kurdî kanê gelek Rolek rolek mezin di paşeroja Sûriya bi taybetî wextê behsa çareseriyê siyasî bibê. Fekterên hêzê li ba Encûmena Niştimanî ya Kurdî gelek in, em di rû re nenirin. Û ji bo wa fekterê hêzê li ba me hene, em ji rejîma Esem re dibêjin gelek murahene meke li ser PYD. Tu hîwarê ne bi Kurda re dikî, guftûgoyê rejîmê dikî ne bi Kurda re dikî, bi milîşyatên xwe re dikî. Belê. Bi baskin xwe li ser erdê re dikê, ne bi Kurda re dikê. Kurd Encûmena Niştimanî ya Kurdî ne. A niha fekterê hêzê çi ne? Ne ku em xwe medh dikin û yan xwe dipesinin, ne. Ew cemawerê ku PYD li Rojavayê Kurdistanê hiştî tevî xelk tehcîr kir û de, ew cemawera yê Encûmena Niştimanî ya Kurdî ye piştî çi? Piştî PYD xwe îspat kir dervayî proja Kurdî ye. Belê. PYD Efrîn Da. Ne bes da. Musahim bû te'rîbê Efrînê da. Şam Efrînê te'rîb dike ne Enqera. Li ca me dîkoment hene. Te'rîb wextê pasê kesk tê xerîtê gunda û xerîtê mala pasê kesk re. Yanê Şam Efrînê te'rîb dike. Şeklêk pê PYD wextê PYD Kurdiyen bifikiriya ji roja yekê de li Efrînê wê sehib kira. Ned nedima dawiyê dê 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 ew xelkê Efrînê giş ji gunda kişand bi zorê. Bi zorê xelkê gunda kişand anîn li Efrînê kom kirin û gotî dê birevin herin. Aniha PYD nahêlê xelk ji muxeyemê Fafîn, ji muxeyemê nizanim ku, ji derdora Helebê vegerin Efrînê. Di wir de xelk kirine rehaên beşeriyê. Belê. PYD îradê xwe teslîm rejîma Esed dike. Xelk dinirê, xelk bi çav e, xelk bi guh e. Kurd ne ehmeq in, kurd xwedî tecrûbe ne. Efrîn da îradê teslîm dike, pê li xwînê şehîda dinê. Musahema gelek mezin di terîbê menatiqê kurdî. Her niha bazara Qamişlo, berê digotin Bextenîz, Be'can, niha na, Benedora, Beqdûnêz, Xiyar, bazara Qamişlo bûye bazarek erebî. 60% PYD ji rejîmê re Qamişlo heta Dêrîk. Dêrîk û Efrîn 100% Kurd bûn. Belê. Şari'l Kurdî, cada Kurdî, raya giştî Kurdî temaşe dike. PYD ti cara nûnertiya Kurda. Yê nûnerê Kurda yê rasteqînî. Tevî mehkûm e, Encûmena Niştimaniya Kurdî mehkûm e û li wêrê qedexe ye. Baş e. Bes ez temam bikim. Fakterên hêzê, meselen bo nimûne, me got cemawer bi encûmen re, Encûmena Niştimaniya Kurdî. Dî hudûr dewlî, hudûr dewlî qezencek mezin e. Heta niha eger Amerîka helîfa PYD ba, wê PYD bibira Cinêv. PYD nebirî Cinêv, Encûmena Niştimaniya Kurdî çûye Cinêv û li Cinêv bûye pêkhatîk sereke, yek ji heft pêkhatiyên Sûriyê Encûmena Niştimaniya Kurdî. Yanî hudûr dewlî. Leşkerê Roj me hene. Heta niha Leşkerê Roj hêzek e. Ji ser erdê heye û xwîna Kurda ne di sukra wan de ye, xwîna Ereba ne di Leşkerê Roj hazir in ew jî El Umq El Kurdistanî. Me piştik Kurdistanî heye Encûmena Niştimaniya Kurdî. Baş e mamoste Nûrî zê dubare vegerime cem te. Mamoste Hesen, mamoste Nûrî dibêje nwênerê rasteqîne yê gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê dema niha de Encûmena Niştimaniya Kurd e li Sûriyê. Ew ji piştî ku PYD îsbat kir ku tu projeyên wê Kurdistanî nînin. Doktor dibêje berdewam Kurd di bazarên navdewletî de herî ku bêhtir ziyan pê gihiştiye. Te jî te te dawiya gotina xwe de te got ku rêyên navdewletî li pêşiya Encûmena Niştimaniya Kurdî vekiriye. Lê pirsa min û ya tevayiya gelê Kurd li Rojavaya Kurdistanê ku ENKS bi nûnerê xwe dizanê, dibêje ENKS ji bo Rojavayê Kurdistanê çi kiriye? Me tişt ne li ser erdê dibin, melmûs weke bi erebî dibêjin. Em ser pirsê yanî bi rastî ji pêşî ve jî PYD'ê ti rola wê tune bû. Ew dihatin girtin, dihatin eşkencekirin. Piştî girtina Ocalan ta destpêka şoreşa Sûriyê. Hingî rejîm jê lazim bûn û ew peyman bi wan re kir Ku devera Kurdistana Sûrî bispêrê wana û bi nerastî jî gotin me şoreşek di nozdehê Temûzê de çêkiriye, di Kobanê dest pê kiriye. Ev derewê ha kirin. Armanca we ew bû ku pirsa Kurdî bi dawî bikin û weka hevala jî gotî bi miletê Kurd koçber kirin û Encûmena Niştîmanî Kurdî neçar kirin û ofîsê wê şewitandin û digirin her roj girtine ser malekê. Yanî ew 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 hewldanê wan a baş çûne serî. Lê ji alîkî dî ve jî ev tişt ji peyêder jî nema. Weke me gotî wextê ku civaka navdewletî û nexasim Amerîka dixwazin ku Sûrî şer lê bi dawî bibe, ev kesê çekdar wê rola wan nemîne. Wextê rola siyasî û diplomasî û karê aştiyane çêbû, hingî Encûmena Niştîmanî Kurdî çalak û karê kara bike. Yanî di vê dema ku niha em bêjin dema guhastina demkî çar pênc salê bê, Wê rola Encûmena Niştîmanî pir wê bilind bê, ji ber ku xeyrî karê ji bilî karê diplomasî ê derve wê li hundir û jî karê bi çalakiya re bê û karê weke çawa em dijîn ha Mamoste Hesen, eger zehmet nebe tu bidê xuyakirin wê bi çi rengî rola ENKS'ê wê bihêz bê di pêşerojê de? Rola ENKS'ê weke em dibêjin Wextê ku PYD'ê ew karê xirab kirin, milet di hundirê xwe de jê aciz bûa. Anha wextê encûman dest pê bike û bi şikilekî fermî bikeve bin destê Amerîka de û hêza mezin destê Amerîka de bê, rejîm welew bi rengekî şekilî bimêne jî îdarî lê di wî wextî de wê karê siyasî rola xwe bilêzî. Encûman di wî wextî de karê bi hemû çalakiyê xwe rabe û nikarin peydaranê zêde jî pê bikin, nexasim wextê rola PYD'ê namîne, bibe parçek ji rejîm, nema jê re rê divebe ku wa karê xwe yî weke ê berê bike. Ez bêjim rola em encûmanê wê sereke be, tevî ku niha vê vê demê li ser erdê hinekî çartê çilmisandin. Belê. Baş e doktor, ez ê dubare vegerime cem te. Tirkiye ku ew jî xwedan rol e di Sûriyê de niha û bajarekî kurdî jî dagîr kiriye, kontrol kiriye. Mentiqak yanî. Tirkiye bi tu awayekî rê nade ku kurd bigihine mafê xwe. Yek. Ya duê li ser astê navdewletî jî rêgiriyê li danpêdana navdewletî dike li mafên kurd dema ku bixwazin danpêdanekê bi mafê kurdan bikin. Amerîka berjewendiyên xwe diparêze. Rûsya te da xuyakirin berjewendiyên xwe diparêze. Tirkiye li ser astê navxweyî û li ser astê navdewletî jî li dijî doza gelê Kurd kar dike. Di vê çargoşê de. Û rijêm jî di heman demê de weke mamosta Nûrî gotî rijêm bi xwe Efrîn tarîb dike ne bes Tirkiye tê wateyê ku bi hemahengî rijêm û Tirkiye li gel yek tarîb tarîba Efrînê dikin. Eger di va hevkêşa de di navbera her sê welatan de doza Kurdî çarenivîsa wê çi bê? Doza Kurdî yanî Kurd bûye faktorek. Belê. Yanî nema salê berî 50 70 û 100 salî yê Kurda yanî gîno cînosayd bikin wekû cînosayda Ermena. A nisbetî Tirkiye bêguman melefê Kurdî li Tirkiyeyê ye. Melefê Kurdî li Tirkiyeyê ye. Yanî Tirkiye dewletekî zor bandor e li ser rewşa Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê. Belê. Yanî wextê ku miletê Tirk yanî serkirdeyê Tirk bifikirin, bi rastî bifikirin gerek berî her tiştî doza Kurd çareser bikin li cem xwe. Belê. Çimkî bê çareserkirina pirsa Kurd ne aşitî, ne demokratîzm, ne wekhevî, ne azadî bo miletê wa jî nayê. Bo miletê navçe jî nayê. Heger miletekî yan miletekî di bindest bihêle bi xwe ji wê ne azad be. Rewşa Tirkî ne gelekî yanî seqemcîr e. Aborî yan siyasî, peywendiyê nav navçe. Tirkiye eger bixwaze bibe dewletekî yanî nemûzicî, demokratî li navçe rola wê na meztir bibe, berî her tiştî gerek li cem xwe, li nav xwe pirsa Kurd çareser bike, îca rê bide pirçê din jî çareser bike. Yanî ana mesela Kurdistana Iraqê Eva çend sal çi zerer giyandî Tirkiye? Ji xeynî yanî em neçar in yanî berjewendiyê em neçar in bi hezarê kîlometra yanî dijmin be ne dijmin be em em neçar in teamulê bi wan bikin. Ji ber ku yanî rê û peywendî û aborî û siyasî mecbûr in em. Gerek ew jî vê tiştê hene berçav bigirin. Îro bêguman ev welatê ku hene her sê çar her çar her çar welat yanî em bêjin Iraqê hinekî rewş belkî wa gir cuda bûye na Sûriye, Îran, Tirkiye her sê jî naxwazin pirsa Kurd çareser bibe. Ji ber ku li cîkî çareser bibe wê zere wê zere yanî ew dibînin di raya wan de zererê digihîn pirçê din. Ji bo Kurd karibin di vê di vê rewşa hanê de yanî fakterê ku karibe rola xwe zîyatir bilîze û xwe xwe biparêze bêguman yanî em wekû enekesê em xwediyê proja netewî ne. Xwediyê yanî berî hîn wa bişî sê ro din mesela 65 di wextê partî carê yekê parçe dibe yek ji meselê esasî eno em netew in ya em eqelî ne. Îro ana tu destûrê dinere ev pirse ye. Nabêjin kurd wekû netewek. Dibêjin eqeliyat. Yani bi mana eqeliyat yanî wekû em mêvanê Sûriyê ne, ne xwedî erd in, ne xwedî xak in. Em xwedî proje ne. Ev e gelekî xurtiyê dide me. Di do her çareseriyek Sûrî bibe divê hesabê Başûrê Kurdistan bê kirin. Yanî bê Başûrê Kurdistan çareser nabe. Çimkî herêmekî xwedî bandor li navçe û peywendiyê yanî ene kesê çi herêmî be, çi dewletî be, çi bi Rûsan re be, bi Amerîkan re be, bi Ewropiyan re be yanî rolekî giringî heye. Em ê xwe biparêzin, em ê projeya xwe yanî bidin pêş. Tê xwestin ji va partiyê din ku hene yanî li xwe vegerin. Mesela kurdî yanî wextê ku em bi yek hêz Yanî projeyekî me tune be, em ser hev venegerin, yanî gerek ew wana ew cemaetê ku îro yanî desthilat destê wan de yî van siyasetê xwe dev jê berdin û vegerin mesela pirsa netewî. Yanî ana di coxrafiya Kurdistana Sûriyê de miletek heye, beşekî Kurdistan heye demî Sûrî bûye. Yanî ku Sûriye tê avakirin ji du beşa, yanî ji du ji du mileta, ji du xaka. Wek çawa Kurdistana Iraqê destûra Iraqê di wextê xwe de Iraq pêk tê ji du mileta, Sûrî jî pêk tê ji du netewa, netewa Kurd û Ereb. Heger beşê Erebî beşek bi ji umina Erebî ye, Kurdistan jî beşek ji netewa Kurd. Çênabe em bilîzin yanî bên bi coğrafya Kurdistanê heqê kesî tune, pirsa Kurd tê bazar e. Heqê kesî tune coğrafya Kurdistanê biguherin, divê yanî lê xwedî derkevin û coğrafya Kurdistanê neguherin û mustalahatên nuh çênekin ku ew mustalahatana sibe bibin kargêr û bibin berbest di ber çareserkirina pirsa kurdî de. Baş e Doktor Mamoste Nûrî birê xwe di me te de heyama ku me ev guftuwa ku çêbûyê Mamoste Nûrî, Mamoste Hesen, Doktor we her sêka PYD tometbar kir ku doza Kurd bi vî halî gihiştiye. Bi nerîna te ENKS'ê bûye erkê xwe rabûye ku te got nûnerê sereke yê gelê Kurd Rojavayê Kurdistanê ser astên navdewletî kariye bi wî erkê bilîze û bandorekê bike li ser astên navdewletî ta ku çareseriyek ji vê krîzê re. Durist be û negihê ku bigihê astekî ku tu hesab jê re newê kirin li ser astê navdewletî. Belê ji roja ku Enekesê da pêş xwe bi opozisyona Sûrî re ye, di xendeka opozisyonê, xendeka xelkê Sûriya dijî rejîma dîktetorî re, ji wa rojê de Enekese mustehdefe ji rejîma Esed de û û rejîma Esed ne bes wisa PYD dirust kir, PYD ji hepsa derxist, PYD kir hizb û PYD kir îdare û PYD. Ha ha. Rejîma Esed û PYD ji roja yekê de hewl didin Enekese ji ser mêza nêvdewletî bînin, bînin xarê. Heta niha PYD Enekese li ber xwe didê. û enekese rolek gewre, mezin li ser mêza nêvdewletî di nav komilgeha nêvdewletî de çimkî dawiya dawî çareserkirina krîza Sûriyê ne dest PYD û rejîma Esed de ye. Rejîma Esed û PYD lîstikvan in gelek çûçik in. Gelek biçûk in. Bila bi wa hecmî mezin li xwe nen wela îstîfrat kirine bi Qamişlo. Qamişlo hukm dikin. Efrîn dane Ceyşil Hur. Kobaniyê kirine heps. Ne wisa ye. Gelek çinkê Rûsya heye, Amerîka heye, Cinêv heye, Dîmistora heye, Hey'el Ulya lil Mufawedat heye, Lijna Destûrî heye. Enekesê li va li va mehafêlê dewlî beşdar e. Enekese li mehafêlê Kurdistanî beşdar e. Ene yanî yanî belkî belkî yanî yanî ne ne eger krîza Sûriya di destê PYD û rejîma Esed de çareserkirina wê destê wan de bê wela ela ela Sûriya û ela Kurdistan selam. Baş e. Yanî yanî P ene kese bi rola xwe lîstî û ene kese dizanê çi metlûb û dikê. Mamoste pirseke taybet û Efrînê dixwazim beşdariyê bi temaşevanan jî bikim. Pirsa ew e yek bi navê Braderek Stêr Van. Dîsê pirs arasteyê te kirin dibêje di dema niha de kî li Efrînê berpirsyar e di kiryarên kuştin, revandin û binçavkirinê de yê ku grûpên çekdar pê dirabin. Her wiha dibêje ji ber çi ENKS raportekê bilind nake ji Netewên Yekgirtî re, ji civaka Encûmenê Ewlehiyê Navdewletî re da ku çareseriyekê bibînin û hêzeke navnetewî bê Efrînê, bikeve Efrînê de û biparêzê. Her wiha dibêje. Bijê ez bi navê Efrînê daxim xwe xistiye ber pirsê Efrînê. Bijê ne ENKS e ne PYD xizmeta Efrînê nekirine. Dikarî pirs veyî bidî. Zanê tiştekî bû te bêjim min rêz heye û tiştê ku dibêjê jî heq e, reyê xwe didê. Efrîn sefqak erzan çû. Belê. Dêvla wê ne ku PYD xizmet Efrînê, PYD zirar gandî Efrînê. PYD Efrîn radestî Sûriye û Îranê û Tirkiya kir. PYD radestî kir. Ew tiştekî dî ye, ne hewce eger em di wa tefasîl nakevin. Ema enekesê kar nekirî, enekesê ê me di riya hikûmtî îtîlaf de her rojane dexit dikin. Bi Emrîkana re, bi Mujteme Dewlî re, bi UN re bi dehan caran em em dexit dikin ku va Efrînê niha bûye yêsîr. Evê ku yêsîr mîlîşyat in, tundrew in, hukm dikin, diziyê dikin, talaniyê dikin, rezaletiya dikin temam e û ez nîvsozekî ez dim ev halak mueqet e. Wicûdê wa mîlîşyatna li Efrînê haletik mueqet e lê wextik Gelek nêzîk ew mîlîşyatna li Efrînê namînin. Ez hêvî dikim xelkê Efrînê, xelkê Efrînê vegerê ser cû warê xwe, bila mentiqe bi xwedî bibê, bila hinkî me ji sala tehemul kir, bila em ji rûa ji meha jî tehemul kir û em vegerin Efrînê û em Efrînê memûr bikin. Bila, bila, yanî anha sefqe ye. Baş e, tiştek hat serê me, dîwarek bi ser me de hedimiye. Em jî guhê xwe bidin PYD, PYD Efrîn Kir sefqe aniha jî nahêle xelkê Efrînê vegere Efrînê. Ez jî zanim hêzên tundrew hene filan gelek kar û xebat heye û em musaheme dikin, em bergiriya Efrînê dikin li ba UN, Meclis yanî Meclis el Emin, li ba Emrîkana heta li ba Rûsya li ba her derekê di îtîlaf de em dextê dikin, dextê dikin. Lê wekî din Çi ji dest me tê der, çi nayê der, ez dibêm meselak weqtî ye, çinkî planek îqlîmî ye. Ew plan derê serî. Şam û Enqera Efrînê îdare dikin, ne Enqera bi tenê Efrînê îdare dike. Baş e mamoste Nûrî te mizgînîkek te da xelkê Efrînê te got ku haleteke demkî ye û ew milîşyat namînin. Ti sozên. Nivîskî, devkî ji alî nevdewletî hatine wergirtin. Eger yan got tu bidê xuyakirin şêweyî derxistinê ji Ne ne Tirkiya wa soz nadidin. Eno ev çawa meselan ji me re Dir'il Furat de va hêzên tundraw alîkar bûn, Ezaz û Bab ji me re tehrîr kirin niha rola wan di wir de nemayî. Ji me re ew dibêjin Efrîn ji me re rizgar kirine ji PYD rola wan namînê. Wê bibin li Idlibê bi kar bînin, wê bibin li cîkî din kar bînin. Û aniha dest pê bûye, mîlîşyatin ji wan rewatib ser wan hatine birîn, belk hîn ji wan riyê xwe çê kirine di nav gundiya de îş dikin, necar bêtûn û heddad dişuxulin. Baş e, Doktor zê dubare berê xwe bidime devte. Tê gotin ku di heyama 16 mehên bê de, 16 meh, Botîn û Amerîka ser wê çende rê ketine ku Rûsya bi tevayî rolê di Sûriyê de bibîne, li gel ku Amerîka wê roleke wê di navçe nediyarîkire û destnîşankirî de yê hebe, bo nimûne Rojavayê Kurdistanê ye. Enekese weke endamê Komîteya Pêwendiyên Derve ya Enekese çi amadekarî ji vê tiştê re hatine kirin da ku berjewendiyên Kurdan were parastin? Tu zanî yanî wek min got Rûsya a herî xwedî bandor li Sûriya Rûsyayê ye. Belê. Bê guman ew tiştê ku tê kirin yanî Rûsya jî bi Amerîka û Ewropa hemû mutefeq in li ser mesela Sûriyê. Armancê wan ya esasî peydakirina, garantîkirina emna Îsraîlê. Belê. Lawizkirina senterê merkezî Sûriyeyê, deselat. Kurd em fakterekî giring in di Sûriyê de. Wek min got em miletê diduwan in. Em ne mêvan in wekû Çerkesa û Tirkomana û ê din. Em Rûs baş zanin ku bê çareserkirina pirsa Kurd di Sûriyê de nikare berjewendiyên xwe biparêze. Ev e me ji war jî got. Yanî di Sûriyê de heger em Rûs bimînin dizanin ku pirsa Kurdî nege yanî çareser nekin û Kurd nebin xwedî mafê xwe tu carî Sûriye istiqrar tê çênabe. Wê her problem hebin, wê kêşe hebin, wê nakokî hebin. Yanî eme yanî tarîxê diyar kiriye ku mesela netewî çareser ne bi çi welatê ku hene nikarin berjewendiyê xwe bi cî bikin. Em yanî di vî warî de em karê xwe dikin, projeyê xwe me ji wan re danê pêş. Em em doza dikin ku piştgiriya me bikin. Wek heval ji gotin û ana meselen li di Cinêv de wekî dî ser askê nasekî nêvdewletî mezin karê me tê kirin. Lê em bizanibin welatê mezin tim berjewendiyê xwe diparêzin. Yanî gerek em têxin ber çavê xwe ku berjewendî em çiqas dikarin berjewendiyê wan miletê mezin li cem xwe bihêlin wê bên pişta me bigirin. Yanî welatê mezin şerîkat in. Kampanya ne. Tu karî berjewendiya we biparêzi, tu cî bi cî bikî wê bên. Nexwazî her cembekî dî. Baş e, ji ber çi ew berjewendî nayêne cihbicihkirin da ku pişta di we Kurda bigirin? Hine mesela Kurd rewşa me ew e. Yanî em li ser em anaka li ser fakterekî nêvdewletî rol heye. Em mesela erdê meselen xeyrî me hene, em ne yek in, meşakil hene, nahêlin, rê nadin. Kîja alî tawanbar e bêtir doktor? Ya xwe desthilat yanî ew mesela yanî hêzên Sûriya Demokrat. Yanî îro ew ê ser erdê îro ew in. Yanî yê destê wan dirêj ser erdê ew in. Ema wekî li ser derve em in. Wextê ku tu nikare wa berjewendiya biparêze, wextê milet ne yek bi, projakê muşterek tune bi, muşkilek mezin e yanî bi rastî. Yanî îro tevgera kurdî bi giştî heger tu bê heqetê ne hazir e. Ev yek di du em têxin ber çavê xwe ku ev yan bi war yanî îş dikin. Opozîsyon bi xwe jî ne hemû yanî pişta me bi wan tê girêdan. Ji ber çi? Ji ber yanî heta îro roj Ereba, opozisyona erebî yanî ew perwerdaya siyasî miletê xwe nekirin. Dawî mesela hemû yanî jî xelfiyakî wan yanî yan yanî urûbî heye yan jî îslamî heye. Belê. Yanî sibe tu karî bêj deselat û muarada zor cara yanî nêzîkî hev in di meseleyên netewî de. Yanî pirsa wan beramber meseleyê netewî. Em ê projeya xwe biparêzin wekû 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 yanî hêzekî siyasî mezin rola me heye, elaqatê me hene û bêguman ev pirsa ye pirsekî ne nuh e, sedsal emrê wê ye wê xelk mecbûr in teamulê me re bikin yanî. Baş e mamoste Nûrî dawîn pirsyar tê gotin ku dibêjin Tirkiye ji bo parastina sinûrên xwe wê 15 kîlometer bêne nava xaka Sûriyê. Xalên çavdêriyê ava bikin, bê guman tevayiya xaka sinûrî li gel Tirkiye xaka Rojavayê Kurdistanê ye. Ev çûa tê dê ya dî pirse biraderekî ye bi navê Elî Bekir. Bije di Komîte Destûrî ya Sûriyê de ji ber çi ENKS bi du nwêneran razî bû. Wate ku pêkhateyên din hene Sûriyê de ku bi rêjeke herî gelekî kêm ji Kurdan kêmtir in û behra wan di nûneretiya Komîteya Destûrî de bêhtir e. Sedem ji çi? Yanî ya yekê tiştê ku di planê îqlîmî dibin ew mu'temerê Soçî ew ê ku pêş çend rojekê bûye hîn nexuyaye çimkî li ser va meselê sînor û Tirkiye û 15 kîlometr û Idlib û Der'a ser hemû tişta hatî rawestandin. Bes hemû tiştî veşartîne. Ê me ez dibêjim teamul bi Şerqil Furat re Wê reya Amerîka tê de hebe. Eger Amerîka razî bê tişt wê li Şerqil Furat be, eger razî nebe ne. Yanî ew jî yek ji îhtîmalat e ino Tirkiye çawa li Efrînê kirî li Kobanê û Cezîrê jî bike, ew ya dilê Tirka ye bes ka bûyê dilê wan bibe nebe Îran razî ye Amerîka ew tiştekî dî ye. Belê. Bi nisbet ya destûrî tiştê herî muhim herî muhim heta Kongrê Riyad berî vê Encûmena Niştimaniya Kurdî ne yek bû ji pêkhatiya. Encûmena Niştimaniya Kurdî di nav koalîsyonê, nav îtîlafê de em beşdar dibûn. Belê. Ji ev tiştê temsîlê PYD Encûmena Niştimaniya Kurdî di Hey'el Ulya Lil-Mufawadat de nû ye. Yanî nibûye pêkhatîk. Ji wa pêkhatî. Laşekî laşekî laşek ji hefta. Heft pêkhatî. Ewa unwanek mezin e. Ema çend kursi ne, çend in, du ne, sê ne, eslan destûrê werê dîn, dînan ne, ne Sûriyê dîn in. Ne, ne, kêlîka dî dîsa min got. Dîsa Rûsya ye, Emerîka ye, Komilgeha Nêvdewletî ye, ew, ew ê destûr dîn in. Yanî aniha meselen Reşbelekê Rûsî ye teqdîm kirî, pêşkêş kirine ew ê ku miswedde Rûsî ye, dibêje Cumhuriyê Sûriyê. Ê ne opozîsyon razî ye û ne rejîm razî ye ser Cumhuriyê Sûriyê. Dibêjin illa el Cumhuriyel Erebiyê Sûriyê. Yanî tiştin ji jor de wê ferd bin li ser Sûriyak, Sûriyak çawa tê dirustkirin, Sûriyak Îsraîl jê razî, Emerîka jê razî, Rûsya jê razî û di ber re Tirka e. Ya tiştê ku esas du du tişt hene ez hez dikim dawiya vê bêjim yanî. Yek ji xelkê me û Efrînê re vegerin welatê xwe, welatê xwe ava bikin. Du ji PYD re bes e, bes e. Eger Behzad Dorsin û Ebdirehman Apo û Muhammed Îdrîs Elo li ba we ne, eger we radestî rejîmê nekirine, we teslîm rejîm nekirine, berdin. Ne vana Kurdistan firotî. Vana xebatkar in, munadil in, xwedî projak netewî demokratîk in. Belê. Belê temaşevanê hêja di dawî de gelek spas ji bo mamoste Nûrê Birîmo Serokê Nûneretiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriya û gelek spas ji bo mamoste Hesan Salih Cêgirê Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriye û Gelek spas ji bo Doktor Smaîl Hesaf endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ku li gel min bûn û gelek spas ji bo we jî ku hûn temaşevanê min bûn û ji aliyê min ve jî her şad û bextewer bin.